Ehmed Axa, Ehmed Axa axayê mila bû. Pana axayê mila bû 1500 malê mila di bin destê Ehmed Axayê de bûn. Ehmed Axa gelekî xortekî cahêl û delal bû. Bo mêraniya xwe gelekî zîrek bû, bo eşîra xwe jî gelek baş bû. Eşîra mila gelekî hez ji Ehmed Axa dikir. Ehmed Axa sê jin înan Rebbê alemê we hez kir, Xwedê ne kur û ne keç neda Ehmed Axa. Ehmed Axa rojekî şoleka wî li bajarê Diyarbekir çêbû. Pê bir kêva hestê xwe dana Ehmed Axa berê xwe da bajarê Diyarbekir. Şola xwe xilas kir bû nîvro, Ehmed Axa got walla ez herma Olî Camiya Diyarbekir nivêja xwe yê nîvro bikim. Ehmed Axa berê xwe da Olî Camiya Diyarbekir, nivêja xwe kir, silama milê rastê û ya çepê da ser milê xwe re zivirî, berê xwe dayê kurikek, di nav patekê de pêçayê berê xwe dayê kurik li wê dê ku kurik dikete girî. Ehmed Axa got gelê cimaetê, got belê axa got eve çi kurik a? Got ez benî got eve kurikekî êtîm a. Baş e babê vî kurikî, dayika vî kurikî, xalê wî, mamê wî, pismamê nîn in. Got berî Xwedê vî kurikî bidî bavê emrê Xwedê kiribû. Wextê Xwedê ev kurika da dayika wî jî emrê Xwedê kir. Ne xal e, ne mam e, ne pismam e, çi Xwedanî nîn e bes Xwedê heye. Eh, got we avê tê di vê rê ve çi? Gola me avê tê di vê rê, ew zilamê rehma Xwedê di zikê wî de hebît, dê vî kurikî bes bo xwe Xwedan bikît, ev kurikê dî bîte kurê wî û ev zilam dê bite bavê wî. Ehmed Axa dest avêta Fatê ji nav çavê kurikî da alî, sedeq û subhanallah ji navê Xwedê re, tu dibêjî kurik gulokek şekir e. Keyfa Ehmed Axa gelek bo hat. Ehmed Axa got, Ya Rebî got, walla ez kordûnda me, min ne kur e, min ne keç e. Ez dê vî kurikî bo xwe bim Xwedan kim bila ev kurik bibîte kurê min. Ehmed Axa kurik dana ber xwe berê xwe da welatê mila zivirî. Her sê jinkê axayî derketin berayîkê celawa hestê Ehmed Axa girt. Axa got belê gerî xatûne got eve çi kurik e li ber te? Gelê jinka got belê got eve kurê min e min bo xwe îna. Gote ya mezin got tu zanî got belê got tu nebêjî ev kurik ya jinka nîvekê ez Xweda nakim ez guhê xwe nadimê. Got ya nîvekê jî bila nebêjî ev kurik ya jinka biçûk ez guhê xwe nadimê. Ez ji wan ne fêrî êkî. Ev ra îlahe îmanallah hindî serê derziyê qisûrek bê ser vî kurkî ez bendkar rih bi hersê xatûna bernadim. Bo dilê xwe Xwedan kure ev kurê min e gelek meraqa min çûwa ser hersê xatûna got belê axa. Kurik bo xwe Xwedan kir pane êtîm wextê bikevne xweşiyê de zû mezin dibe. Kurik Xwedan kir hêr ve wêr ve kurik mezin bû emrê kurkî bû heft sal. Kar û sinetê kurkî çi tişt a? 24 saeta li ber agirê sêla xidama rûniştî agirê sêlê dikî, ji wî şolî tê ve çi şolî dî nakî. Rojekî cimaeta Ehmed Axa rûnişt hêşta Ehmed Axa nav lê nekiriya. Cimaetê got axa got belê got wellehî Xwedê bihêlî kurkê te mezin bû û te çi nav kurê xwe nekir. Ê got gelî cimaetê hindî li ber dilê min ezîz a, ez neşêm ez nizanim ez dê çi navî lê kem şîranî. Got axa ma çi şolî dikî got welleh şola wî 24 saet agirê sêla xidama dikî. Cimaet êk du keniya got axa got belê got hema bila navî bersêl bî. Bersêl keyfa we, bersêl axa heye va bersêl axa wêr va navê kurkî danîna bersêl axa. Eger bîne çawa ye? Ez berî serî navê kurkî danîna bersêl axa, pana bersêl axa gelek ber dilê Ehmed axayê milî ezîza. Rojekê hikûmatê fermana Ehmed axa rakir. Dîwan paşa fewcek esker henanî li dora Ehmed axayî girt. Ehmed Axa sibê zû rabû ser xwe, xwarineka law çêkir, ev Dîwal Paşa ve bi eskerî ve hemî mehzû kire bin konê rişê erebî de. Pêşta xwe xwarin Ehmed Axa got ya Dîwal Paşa, got belê axa, got te xêr e te kezeba erz û eyalê milaqetan. Got axa, got belê, got wellehî emir ji dev siltanê xwendkarê dînî îslamê derketiya. Lazim e tu bê heft sala eskeriya tirka bikî. Heke tu qebûl jî nekî, te vê 500 xort ji mila bila ji bedêr te ve bêne eskeriyê, vêca te ji xwe û te ji 500 xortê mila. Ehmed Axa got tu zanî got belê. Pane got her xortê mila got hemî got ji du daha gune got wekî kurê min in. Got bila ez fidaviyê eşîrê xwe bim û ez nahêlim eşîran bê de eskeriyê ez ê hêva eskeriyê heft sala. Eşîrê hêr ve wêr ve got axa qebûl nekin Ehmed Axa got wellehî ez ê herim. Bes Ehmed Axa got gelî eşîrê got belê. Got wesiyeta elwe bikim. Pane riya çon û nehatinê ya heft sal emrek a. Got çê bît ez bême kuştin. Çê bît ez emrê Xwedê bimirim. Kurê min ku bersêr vegê kurê min mezin bû. Baş bît û pîs bît, lazim e hûn di wekaleta min de bikene axa, li ser textê min danin, axatiyê li we bikî. Qenc bît û xirab bît, lazim hûn qebîl bikin heta Rebbil Alemîn fereca xêrê li min rêkê ez werime malê. Eşîrê got belê axa ser çavê me. Ehmed axa tanişta dîwal paşa ket û berê xwe da eskeriya tirka. Em gelekî çîroka wê dirêj nakin Ehmed axa şeş sal û nîva li eskeriya tirka ma, ne mektûbeke axayî bo welatê mila hat û ne mektûbeka mila bo Ehmed axayî çû. Eşîreta mila destê xwe ji Ehmed Axa şişt got wellehî Ehmed Axa yan hate kuştin yan emrê Xwedê kir. Pana emrê Bersêr Axa bû 14 sal. Bersêr Axa şûr û metarekî rojkanî avête milê xwe. Coteka demanca tenişta xwe ve şidand û li ser textê Ehmed Axayê milê rûnişt. Ewî axatiyek li eşîra mila kir ji hem bavê Ehmed Axa axatiyeke zêde li eşîra mila kir. Bersêr Axa bû axa rojekî cimaeta Bersêr Axa rûniştiya. Bersêr Axa got gelê cimaetê got belê got wellehî got agir Barê dara bo agirê qehwê got nemana. Sibê lazim herêk ji we barek dara bînin bo agirê qehwê. Panem hemî vê qehwê vedixwin. Hemiya got belê axa, Bersêl axa navê xirreka li dev xwe nivîsand. Kurikekî êtîm li wêrê bû, Bersêl axa got kurê got belê axa got lazim tu jî barekî bînî got belê ez bînî ser çavê min. Cimaet bela bû berê xwe da malê malek berê paşê de gotiya berê feqîra guhîznekê ya. Ew kurikê êtîm ço malê ta mirinê qirka kurikî girt. Bû siba hemiya barê dara îna tana Bersêl axa navê wan dev xwe nivîsandiya berê xwe dayê kurikê êtîm ne îna. Gota di zilama got kanê kurikê êtîm got wellehî ez benî wextê te bo got. Ço malê ta mirinê qirkayê girte min ne sax e ne miriya got herin bêje wî saybabê bila bê bêrê. Ê got ez benî got neşêt werî got lazim e hûn bêxin nav tiştekî bînin ber destê min. Kurikê êtîm înana ber sêl ber sêl axa danê. Ê kurik ta mirinê qirkayê girtiya ber sêl axa got kurik êtîm got belê axa boçî te barê dara neyîna say kurê say şevê dîn bo te negot. Got ez benî te bo me got pane îro tu di wekaleta Ehmed axayê de yî tu bavê me yî bes ez benî çoma malê ta mirinê qirka min girt. Bêne xwe xulamê xwe fireke heta di sê rojî dî ez dê ji bedêl barekî ve 20 barê dara bo te înim. Got sey kurê sey te axiftina min erdê de îro te ştexaliya mişkêna sibê te şerê mişê bikî ber sêra xejakê dest hevê te hêzeranekî bi dor kurkî ket. Qîreke kurkî yek li erde yek li ezmanê vaniye êk neşê destê ber sêra xevgirî bi jî bo çi til vî kurkî dî. Hol kurkî kir heta xwînê def û difinê kurkî re avêt. Pîreke deyka kurkî heye pane pîrê hêşta Ehmed Axa biçûk evê ber singê xwe xwedan kiribû. Gelekî Ehmed Axa hej wê pîrê dikir êkî cewab da pîrê got kezî kurê rava Sêlim Axa kurê te kuşt. Pîrê xwe pirsa xwe pîrê ji pîreke gelek agir e dijwar e. Kirasê xwe kire devê xwe de hecûm berda koçkê berê xwe de ku xwîn dev û divilê kurê wê re tavêjî. Pîrê xwe avêta ser termê kurê xwe destê Bersêl Axa girt got kurê min got bes kurê min quta. Para Bersêl Axa germ bûa. Bersêl Axa bi sê heyzeran pîrê jî da. Pîrê gelek kerbê pîrê vebû pîrê destî girt got ka rawestê ez bo te gotinekî bêjim. Çi ye pîrê got kurê min got belê. Got heke tu ji maleka baş ba û tu kurê Ehmed Axayê Milî ba. Rast hûn ji vê mala hanê ba hûn ji mala Îbê Zorqim Paşayê Milî ba te çi jara jinik nedixwenda. Bes kurê min heşê kerema hazir e. Ti kes nizanî dêla diya te tij pişt kîja tiraş û deviyê girtî. Tu ev roka bûyî kurê Ehmed Axa tu heta bi jinka jî dixwetî. Hay say kurê wî say. Pîrê got belê got pa ez ne kurê Ehmed Axa me got na wela. Bersêl Axa got gelê cimaetê got belê got ser dîn û îmanê we ez ne kurê Ehmed Axa me hemiye got na wela. Aqil serê Bersêl Axa de nema. Dayika Ehmed Axa ji malê derana. Ev bi darê kotekê her sê jinê Ehmed Axayî xwe mare kirin. Û bû axayê min a. Navê xwe quliba navê xwe kire Sêlim Axa. Begzadekî Ehmedê Mitirb heye, Begzadekî Ehmed Axa heye bijnê Ehmedê Mitirb. Pana Ehmedê Mitirb ber destê Ehmed Axa mezin bûye, gelekî kerbê Ehmedê Begzade vebû. Ehmedê Begzade got jinkê got belê got tu bargîra min û temvîra min bo bimîne got tê çi bikî? Got li vîrka te li min heram bî tu deyka min î tu xwişkê min î tu min şîrê te xwariya. Heta heft sal e ez ê li dûv Ehmed Axayê Milî gerim. Haka mirî jî bî dê lingê xwe li qebrayê dim ez ê bijim axa mizgîniya min te, bersêlê te, ezîzê te, her sê jinê te mare kirin. Heta ez Ehmed Axayî nebînim li vîra te li min heram e. Ehmedê Begzade pê bi rikêba hespê xwe danî pirsyar kir hêr ve wêr ve got wellehî Ehmed Axayê Milî qomandarê Tirkayê bajarê Adiyemanê ye. Ehmedê Begzade berê xwe da bajarê Adiyemanê, gihate serê bajarî berê xwe daye fewcek esker wê diya. Gihat êkî cedirma qar daş got belê got kîjana mezinê we got bavo mezinê me dibêjinê Ehmed Axayê Milî. Got here bo Ehmed Axayê Milî bêje bêje Ehmedê Begzadê te hatê seredana te. Ê cedirme ciwab da Ehmed Axa pare gelekî keyfa axayî hat. Biçûkê pêk ve mezin bûne Ehmed Axa hate birayîka Ehmedê Begzada. Destê xwe avête stûyê êkdu herdu maç kirin pana welatê xerîbê herdu bi ser êkdu de giriyan. Ehmed Axa bi destê Ehmedê Begzade girt ser textê xwe li tanişta xwe danî. Ehmed got belê axa, kurê min tu bi xwedekî welatê min a çaye got wellahî ez benî gelek baş im. Çi kesî terş û talanê wan e biriya got na wella. Got ma elêne got bersêlê kurê min çawa ye? Got elhemdullah bersêlê kurê te wella zelam e. Ser textê te rûniştiya axatiya ew dike tu bavê xwe ne şêrwî axatiyê bikin. Tu bi xwedekî got elhemdullah got zanim ê dêzne kor dûn da me got tu bom bêje zewicê anîna. Wellahî got ez benî serê te sax be elhemdullah ji bedêl jinekî ve sê jin bo xwe begzada tu çi dibêjî got axa got belê. Got pane min telaqê xwe avêtiye lazim ez bo te bêjim. Got wellahî ber sêrê te, ezîzê te, şêrînê ber dilê te, her sê jinê te mare kirine got axayê min e. Pane dawa namûsê gelekî zehmet e, aqil serê Ehmed Axa bene. Li vegirê camêra dilê min de diya wextê Ehmedê Begzade gotina hanê bo Ehmed Axayê min î loy lo loy lo loy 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 lo loy loy lo nû gotiya. Ya sitaro bêlo me bî dawa namûsê gelekî zehmet e. Aqil serê Ehmed Axayê milî da nema dinya dora bi zevirî axa dev û den erdê loy lo loy loy lo nû gatiya. Gelî camê ya di çipkê xwînê difna Ehmed Axa re loy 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 lo loy loy lo wavêtiya. Cedirma berê xwe dayê got vî begzadey axayê me kuşt. xwe bide cedirmê tirka bû şildo bildi mava Dest bavê bi qamçiyê romanî Begzade ber qamçiya ma lo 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 ji ma erdiya. Xanim Begzade jî tirkî nidayê. Ahmed Axa Emrî destê xwe li va hilda gokuro nequtin. Ahmed Axa dest avê ta bîzû pêzê ra destê Ahmedê bi birda lo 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 nû daniya. Ahmed Axa got ya Ahmedê Begzade got belê got here mala xwe. Miqdara 20 rojekî ma ku efa min ji hewma sadirka lo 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 derkeviya. Bes kurê min emanetê Xwedê ber te bîn ne bo biçûkê xwe ne bo jinka xwe bo eşîra min ne nebêje. Nebêje min Ehmed Axa dîtiye heta vê ve malê Xwedê bo min û bersêl begê lo lo her ma bina. Gelî camêra Ehmedê Begzada rêka xwe girtî lo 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 zivêriya. Hecî Ehmed Axayê min e li ser destê xwe rûniştî. Hetêcî wext kula bersê bi rûnî jî kula bersê. Ehmed Axayê min e dilvî dixezanê wext kula bersê. Ahmed Axa got çawa bê tîmê zilamî bê Zilamî nalê xwe xwe nagirî bê Dumayîka dumayîkê ji rehmê heta namusa wazayê xwe bo xwe bibê Xwedê racima bajarê ya dêmarê wa bidara Ez nakevê ber hezaya eskerîya tirka da Tirsa min wê tirsê bû Ez zax û silametî lezma welatê min e Gula bersê vekê naye ser gula re lo Raba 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 Ah raba raba gula dilê lo bi bersê lo lo Ehmedê Begzade rêka xwe girt zivirî. Ehmed Axayê Milî dibêje ax kula bersêl dilwirnî bêje ax kula bersêl dilvî bêje ax kula bersêl. Para dawa namûsê gelek zehmet a. Rebbil Alemîn we hez kir ev wa Ehmed Axayê Milî ji hikûmeta Tirkan derket. Ehmed Axa cilê hikûmetê danîn cilê paşatiyê kira ber xwe da para paşayê min a ya. Mala eybê zor dibin paşayê min ya. Şûr û mertalê rojkanî avê temirê xwe coqtê de maca qenişta xwe veşidan. Keyfa axayê gelek hat. Xatira xwe ji fewca xwe xwast ku berê xwe bidî welatê min a bizivirî. Êkî Ermenî li wê dêya pana bajarê diya malê gundê Ermeniya ya. Êkî Ermenî li wê dêya ew Ehmed Axa gelek dostê êk in. Got Axa got belê got li ser xêrê bî efa te ji hikûmetê derket got erê wella. Got min û te gelek nan û emek pê ve xwariye bi Xwedê ez jî heş dikim ez benî ez arim tu jî heş min dikî. Ehmed Axa got erê wella. Got min dibê li ser xatira min tu ev şeva li dev me bî û piçeke heflê jî li bajarê me heye em diçin berê xwe denê te. Ehmed Axa got keyfa te ye. Ehmed Axa û ê Ermenî milê xwe dane êk dû li sûka bajarê ya Diyemarê geriya. Ehmed Axa berê xwe daye ku li mehelekî gurmîna di hol û zirnaya qiyameta hawar û gaziya ku xwedanê çêxana derê çêxana girtina xwedanê met'ama met'ama girtina xwedanê dikana dikan girtina heta bi mala derê qesr û qonaxa girtina ê çona berê xwe dina wê heflê ê ser banê qesrana berê xwe dinê da. Ahmed Axa got, Dosto got belê, got me çi hefle ye, got ez belê, got belê, got tu vî qehelaletê dibînî, got ê, got ev qehelaletê hanê hemî berê xwe dina xweşkbûbûna kiçkekê. Got ça mal bîra, got ez belê te nedîtiya. Çi kiçika, mamo, got ez belê jê re dibêjim Mêrem Xatûnê keça Silkê Filê Qundreçiyê bajarê Adiyemanê. Got emrê kiçkê heft sal bû hindî xweşkok û law û delal bû. Bavê wê ji ber nezera çava xiste di odê ve. Emrê wê bû 14 sal ji nûka deraniya. Rebbil Alemîn hindî xweşikbûn, lawbûn, spehîbûn daye xatûnê. Hem destê dihol û zirna lê din ji ber xweşkbûbûna xatûnê. Ev ta elalet hemî berê xwe dide mêrê xatûnên gîlawa. Ehmed Axa got tu nayê merine vêrê got belê wela. Ehmed Axayê milî û ê Ermenî milê xwe dane êvdû berê xwe dane dawetê. Sedeq û Subhanallah ji navê Xwedê re berê xwe daye ku kişke ketiye serê dawetê de destê yekî Ermenî de ye. Tu bixwî, tu vexwî, tu hejmezkarî, tu li bejn û bala vê xatûna hanê bigerî. Tu dibêjî horiyek ji van horiyê cinetê zilama bi destê xwe ji qulqulîka cinetê deraniya. Ne bi dilekî, bi hezar dilî dilê Ehmed Axa kete Mêrem Xatûnê. Ji dûr ve çavê Mêrem Xatûnê bejn û bala Ehmed Axayê Milî ket. Ne bi dilekî, bi hezar kêm yek dilî dilê xatûnê jî kete Ehmed Axayê Milî. Ehmed Axayê Milî berê xwe da nav dawetê bû gurmêna di hol û zirna hatine berayîka axê. Para Ehmed Axayê Milî destê xwe li binê berîka xwe da. Bo Begzade kire virrîna zêr û mecdiya. Silkê fila bo Ehmed Axa kursîkek îne di nîveka dawetê de dana. Ê Ermenî zanibû ku dilê Ehmed Axa jî kete Xatûnê, zanibû dilê Xatûnê jî kete Ehmed Axa. Ê Ermenî xwe ji bin ve gihande Silkê fila, Mamê Silik got belê got hejmara te mîrak bo te daweta Ehmed Axayê binî nedîtiya. Tu rabe here destî maçka bila bikevî te destê mêrê Xatûnê tu berê xwe bide dawetçiya. Got ana tirsim erza mişkênî neçîn. Got na ne axa kihê min ez mezin a. Tu ça bo bêjî ê herî. Silkê fila ço destê Ehmed Axayê maç kir Ehmed Axa got stexfirna mamo te xêr e. Got ez benî gelek basa daweta min a dikin ez hêvî rica ji te dikim. Min divê tu bêrekî bikevî destê Xatûnê de xidama te hûn bêrekî dawetê bikin. Ehmed Axa got şerm e bo navê min got xulamî te me axa Ehmed Axa got çinî ya. Ehmed Axa kete destê mêrê Xatûnê gelkî herduka destê êk du girtin guvaşt. Guvaştina ewilî îşaret dana êk du. Bû gurmîna dol û zirne ew sebeb bû kete banga nîro dawetê xirreke berda hemiya berê xwe da daweta Ehmed Axayê bilî û mêrê Xatûnê. Belê gelek lawa. Dawet betal bû mêrê Xatûnê dest avête du kursî ke êk bo xwe dana êk bo Ehmed Axa dana. Her du ji miqabilî hevdu li ser kursîka rûniştin. Xatûnê belê dest avête pakêtê cigara xwe kêşa Ehmed Axa jî dest avête pakêtê cigara xwe kêşa. Ne Ehmed Axa got kiça kê yî, ne Xatûnê got kurê kê yî. Ji Xatûnê û ji Axayî Xatûnê hev xwe girt. Sot rebenê. Kuro got belê got kurê kê yî heta diketî destê min. Ehmed Axa got ma tu kiça kê yî heta diketî destê min. Got ez mêrem Xatûnê ma. Kiça Silkê Filê Umrê çê bajarê ya Diyamanê bavê min mezinê vî bajarî ya. Ehmed Axa got here were got tu kêlokeka Filê got ez Ehmed Axayê min î şêrê min ama. Min xwe girt ez ketim destê te bêje tu pirsyariyê ji min dikî. Mêra xwe tunê got zanî axa got belê got mane dewxwastin û kodik pişt xwînê çi negotî hev. Xwedê got gelek dilê min ketiya te. Ehmed axa got va gotina bo min nebêje şerm e bo navê min ez ez te biravînim şerm e. Got axa got belê got gelekî xwe mezin neke tu neyê min çêtirî. Ev ra îlahî ma nala tu min birevînî min birevîne tu min nerevînî ez dê qebheteke mezin hînime serê te ez dê kem piçikê te yê mezin qasî guhê te lê bin. Wey Ehmed axa got gorî te bû bo Xwedê Rebbilalemîn ev cineta baqî da min. Ehmed axa got baş ez te birevîne te me kî dê got tu zanî axa got belê got mala qazî û mala miftî her sêr dêrê ya. Got min birevîne min bedevwa. Ku pirsyarî ji min kir ez ê bêjim babo ez kiçkeka filan me ez keyfa xwe li gel axayî hatime. Dê min te mare ketim û gava ez misilman bû bavê min jî neşê dawê li te kê Ehmed axa got welehî xebera te ye. Kengî te birevînim got banga eşayê ez ê ser banê qesrê bim tu were pişt qesrê min birevîne. Derî camê ra dilê min de diya keda banga eşayê pêda Ehmed axayê min î bê rikê ma wesê lo lo xwe daniya. Derî camê ra Ehmed axayê min î hatibû ber qesra silkê fila lo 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 rawestiya. Berê xwe dayê mêrem xatunê weka sak rihana nava aviya kevokê ji va kevokê vexîl ser barê qesrê dijî vî serî lo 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 serê diya. Axa tu hatî got belê çawa çêkim? Got xwe bavêje got ez dê mirim got xwe bavêje. Şert ez nehêlim pêyê te jî li erdê bikevî. Gelê camêra mêrem xatunê ji giriya her du çavê xwe piyare kir carkî qesrê de got xwe bo axayê lo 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 wavê diya. Ehmed axa her du destê xwe li ber xatunê kir xatun kete nava destê wî û weka zilamekî baş bî sêvekî li hewa digirî. Ehmed axa da ber dilê xwe. Got Allahumma salli seyyidina Muhammed xatun hêdî ka lo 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 pêş xwe daniya. Gelê camêra Ehmed axayê li lo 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 revadiya. Gelê camêra nîvê şevê bê nav Ehmed axayê li destê bêrê vê girdîn mala qazî mela miftî lo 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 nû daniya. Gelê camêra dilê min de diya wextê Ehmed axayê milî destê mêrê vê girdî vê dîka lo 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 revadiya. Nîvê şevê pê ber mala qazî mala miftî werzê ka lo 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 nû daniya. Qazî mala miftî goya Ehmed axa got çiya? Min got qazî mala min dî govelê got min mêrem xatinê keça silkê filan revaca me qeza xwedê nav û dengê mala lo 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 weke êriya. Qazî mala min dî goya axa wê heta mêrê di ser çavê lo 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 me hatiya. Kiçik keyfa xwe li gel te hatiya, mêrem xatunê barê wela. Bes qazî mala min dî goya axa. Bajarî de xwe veşêre heta kiçikê bisilman bikin go belê. Go şeveka ditirê mê xatûnê êsta mare kin minota silkê filan betelê ti ser canê lo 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 me hatîne. Ahmed Axayê bilî wê şevê xwe berda bajarê lehdê malê lo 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 xwe veşartîne. Bijît bijît Hesen. Gelî camêra qazî mela miftî her sê dora mêre mê kedin de bisilman vekîne. Silkê filepî hesiya ku Ehmed Axayê milî mê mêl û remadîne. Gelî camêra silik zanibû ku mêre mêr mala qazî mela miftiya Silkê file rêka xwe kir berê xwe da mala qazî mela miftî lo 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 nûşoviya. Berê xwe dayê ku her sê dora mêre mê ketin de bisilman vekîne. Silkê file got qazî mela miftî got belê got eve çi tişt e got eve kiça te ya. Hûn çi lê dikin golan bisilman dikin. Boçî bavo? Ehmed Axayê revandiya. Baş e kiça min keyfa xwe li gel hatiye mêrê min guhê wela. Silkê file got qazî mala miftî got belê. Got hûn kiça min nadine min got here ji wê rê dijî kiça min bidine min. Got ez dê tiştekî bo we bêjim qazî mala miftî got ka bêje. Got bi soza Xwedê pêxember bi yeka hûn kiça min teslîmî bikin ez ê herekî elbeka zêra êka mecdiya bidime we. Ya sida wextê basa elba zêran û mecdiya kirî semayê li mala qazî miftî lo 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 nû dariya. Qazî got miftî tu çi dibêjî miftî got keyfa mala ye. Qazî got heke ez bimim ê bidinê da. Miftî got heke ez jî bim hûn ê bidinê. Mala got hûn zanin got belê. Got he he hûn mêre mê teslîmî silkê filan kin Ehmed Axa ê me kujê mala me mîrat kê. Camêr got ê çi me kujî? Şeveke di vî wextî silkê filan zêrê me bînî em dê derokî li xwe girin heta heyvekên derokî venakin. Mala got vê şaşka min Ehmed Axayê belakî bo me çikî? Qazî got Xwedê ji te razî bî tu me gelek melakî bê ziravî. Gelê camêra qazî mala miftî her sêka destê mêre wê girtî destê dilkê filan e lo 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 nû da aliya. Mêrem xatûnê çend got çê nabî mala got here got kiçkeka filayî dikêr dînê me nayê. Ya zidan û mêlo me vî silkê filan destê mêre mê girtî lo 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 nû bêriya. Dilê got kiça min him ezîzî delalî min tu xwe dar kirî dûmayî kê tilfê êgî bisilman lo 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 nû kadiya. Gelê camêra silkê filan qehra dinyayê çikî. Êkî Ermenî herdu çava kor pêyekî wî seqet, destekî wî seqet di zivanê wî û devî xwe siyane. Ev destê mêre li gidî darê xwe dekirî loy lo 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 lê mare giriya. Ay ne veke mişo bû. Berî camê ya silkê fileşî dihol û zirne anî daweta herdukan mane xwe didaniya. Ya ji ber keta banga eşayê ciyê Mêrem Xatûnê bo zamayê sermanê qesrê daniya. Xeta banga eşayê du bira zava dane pêşiya mamo birine ser ciyê xatûnê. Pane zava gihate ser qesrê her du bira zava zivirî. Rebin û koreyê dinyayê nabînî. Merheba xatûn, xatûnê got ser çavê min hatî zavayê delal, mêremê ji ber ve rabû serê piya. Xelî camêra mêrem xatûnê destê xwe avêta stûyê mamo yahrî lo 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 pêkiriya. Ya sidar û bêlo bimîr mala bi xirara zava jî xwe di nava pê xatûnê da lo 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 miradiya. Xewere ser ciya zava ne got xulamê te me dil vir. Kerkî mêrem xatûnê yarî bi mamo kirin mala ximamo jî xwe nava vê xatûnê lo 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 miradiya. Gelî camêra mêremê destî girt got keremka were ser ciya. Hicarkî mêremê ber û paş ew ser bayê qesrê re bêriya. Gihande ser lêva qesrê got keremka rûna. Ji wê qey lihêv û doşekin zava kir rûnî parêz herdu çava korê dinyayê nabîne. Mala min xirana zava rûnî gelkî mêre me parek zavayî dabû qesrê na lo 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 wa vê dinya. Weka heşîreka nabî til berekî bidî zava berîva lo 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 perçê qiyar. Ahmed Axayê Milî vê hesiya ku mala Qazî Mifîl gel axê kirine lo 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 bêbextiya. Ahmed Axayê Milî çavê min bîtî te di wê şeve destê wêre me girtî lo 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 ramadiya. Ahmed Axa destê mêrê me girtî bajarê yadiya malê lo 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 deraniya. Ahmed Axa serê bajarî mêrgeka lawdî destê mêrê me girtî ser mêrgê daniya. Mêrê me got Ahmed Axa te çi bikî? Ahmed Axa got mêrê me te bibe xena xwedê vê xwe venadî veke min û te bê. Heta Heseyê Qazî mala min tî jê neke. Xatirê min bo te nekima diyarî welatê min a vê hera bibê. Mala me hemê bû, bajarê ya dê malê min dana. Ez nakevim bi hezayê hezkeriya dirgana. Ez nakevim bi xema Qazî mala min dîna. Ez givê bi vê gulê wê xemê wê derdê de. Ez lav û silametî nekima welatê min a xazinê. Gula besê begê daye ser gula relê. Ah rava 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 rava. Ah rava rava gula dilê lo nedemiyono. Heme go axa go belê go bela xweş qazî mala miftî veka feqîrê te şore banîna min revîna. Û min son xwariye heta serê qazî mala miftî bo te negme diyarî welatê min a li miheramî. Ti rûne bê gavê heta saetekî min serê her seka bo te îna. Bijît bijît Hesen bijît xweş be. Belê camêra û Ehmed Axayê milî cigiriya hêdî hêdî fêr dike va hafê û daniya. Belê camêra û Ehmed Axayê milî neqla ewilî berê xwe dabû devê derokê qaziya. Ehmed Axayê milî gihata devê deriyê qazî tibla xwe devê dergeha daniya. Qazî got kuro ew kî ye got kuro silkê fila bavê mêremê me min bo teeniya erbeka zêra êgeha me jî ye. Bana ew şeva ku silkê fila bo para bînê. Gelî camê ya jinka qazî tepek nacavî de got xwelî pêwero niha miftî mala zêrê gelek bo xwe bî. Weka ne tijî bî min navê got sere dirjê. Ya sidar û vêro ve wî yarkî qazî vayê ve vêde vêdarî ve hîriya. Dawa xwe li ber Ehmed Axayê Mêlî û Hêltîya. Ehmed Axayê Mêlî dest avêt şûrê û Mesrîya. Mala min xira me li ber qazî rawestiya avêta serê wîya. Serê qazî jê kir xwe cezîrê da û danîya. Belî. ew kê kuro? Bo seydayê min şaşikzerê min esilkê fila bavê mêremê me. Li min bo te aniya erbeka xêra êka av hejdiya. Jinka malay got xwedî ser raba. Niha qazî miftî cêrê gelek bi xwe bûye. Elba me tijiya babo got sere dirjê. Malay got tu kî? Bo ya seydayê min esilkê fila bavê mêremê min li min bo te aniya erbeka xêra êka av hejdiya. Malay got ka law dengê xwe bike tu kî? Kuro got silkê fila bavê mêremê me. Here mamo here gom zêrê te navêt. Ez mala em azbatîla çi cara naxwim. Kuro jinkê got xwelî pêwero hava zêra bo me bîne. Keçê got jinkê te dayik li bikayê fila xwelî min veka. Bo evne dengê silkê filayê heveka dengê Ehmed Axayê Milî. Bo mala Qazî Miftî mîras kiriye dora mêr malî. Ehmed Axa kir û nekir mala devê derî bo axê ve nekiriye. Çavê min bî Ehmed Axa pêrek devê derge dabû û şamiye. Dest avê de şûyê min bî çavê mala bêgayî dezga rehmala dane mamiye. Yarkî mala baza serbarê qesrê xediye. Li bajarê ya Diyemanê gir hawar û gir gaziye. Ehmed Axa berdivî malmana berdî mala dibît vî serê qesrê sehediye. Mala berê xwe dayê got Xwedê xilas nabim. Mala gozê xwe firînim. Cayekî mala her du destê xwe bilin kir got virr xwe qesê dawa xêtiye. Mala ser û serberekî ket 40 mala nehatiye. Weke hejîre dile. Ya sidar û vêlo min 20 seydat heft ciyara şikestiye. Ahmed Axa veya û seyê mala jî biriye. Hor cezîrê de Çavê min vî şêrê min a berê xwe dabû demê emê şalî. Mala Ahmed Axa evlî. Daha da mêremê bû. Serê qadî mala bidîn min mêremê danya. Bo mêremê herdema. Ez gilê çavê dema û îşela qewet da Xwedê bi qewmê û zêya xwe hema. Min mêremê feyde nakî. Bajarê yarî malê wa bide. Ez nagevê bir hezara ez gêja Tirkane. Ez nagevê bir gula qacî mala hevdîne. Tirsa dilvê tirsê û zaxo silametê regma welatê milane. Dixazulê gula berzê vegê naya ser gula dilê. Mêremê got axa got belê got vêca rabe min virevîne ma deste serê qazî mala min tije kir vêca min xilas ka. Got te got çi got min virevîne. He got tişteka dî jî maya got çi ya? Got la îlahe îmalala heta ez û bavê te jî qota şerekî nekin pê min ji vêrê naçî. Ro axa şerê bavê min ji te nayê got bila ji min newî. Bo çi axa got tu zanî got belê. Got ez te birevînim ez te bime malê carekî kerbê min ji te vebin ez darekî li te bidim. Tê tehna bidî min tu bêjî te li gelek navê xwe da te got Ehmed axayê bilî şêrê min e ma te ji ber Ermeniya baz da. Lazim e careka dî te bînme ser vê mêrgê ez şerekî li gel bavê te bikim. Ha hema ji vê gavê xweştir nîne. Mêremê çoka xwe dana Ehmed axa serê xwe danî ser çoka xatûnê got qelb û nefes. Silkê fila pê hesiyan silkê fila dengê xwe li 500 xortê Ermeniya kir û carkî bi dû Ehmed axayê milî ketin. Got hatin serê mêrgê rojê avêt berê xwe dayê. Got Ehmed axa serê xwe dana ser çoka Mêrem xatûnê nivistiya Ehmed ha ji bayê felekê kina. Çavê Mêremê xortê Ermeniya ket xatûn giriya. Du ron ke çavê xatûnê ser yanarkê rûyê Ehmed axa de dagir. Ehmed axa got Subhanallah heta niha dinya sayî bû kî dê re bû ewr û baran barî. Çavê xwe vekir berê xwe dayê ku xatûn va çavê reş û belek mala xira nedigirî. Xêr e xatûn got rabe va bavê min û xortê Ermeniya hatin. Ehmed axa berê xwe da wa ew got çend in? Got min got heta baza tu neşê şerê wan bikî. Wellahî got xatûn got neşêm şerê wan bikim. Axayê ça çê bî got wellahî ribgeha bavê xwe û oxira te ya xêrê bî. Çê nabî axa got wellahî neşêm şerê wan bikim. Ne yeka, ne deha, ne bîsa, ew xwedê qelêlî gelek ma çê me wa. Yarê sazî bîne bila guhê xwe bidê. Gelî camê ya dilê min de diya aqil serê mêremê dana mawî ya. Mêremê go wa Ehmedo go berê go axa da tera da tera. Mirsê û Ehmed axayê minî şêrê min a girêda bû şaş û bera. Roheka min neqila ewilî zaniba qûna te ev zirava. Hin botî pê bi xatûnê ne hata bi tera. Wela go xatûn ez eve ba. Gelî camêra vêre xatûnê hûrik hûrik ta axê dawî ya. Gelî camêra axir serê Ehmed axa dana mawî ya. Go mêremê go belê go erra bim ez dendkar hibabê te nahêlê bê saxî ya. Nana go mişte bawer a. Ya zidar û êlo vî Ehmed axa aqil serê wa xêdana mawî ya. Çavê bi vî şêrê vira bergê va pê danî ya. Gelî camêra Ehmed axa xwe berda bereyka silkê qula 500 xortê var danî ya. Ewî dest avêta rimêt erdê de çîxanî ya. Silkê qula 500 xortê vermeniyan dora vaxê xer bûbî ya. Wey malê Xwedê bî êk newêrî xwe mekî li axê bidî ya. Hemî dora waxê xirbûna me ji xwe re dibin zirtê begzadeyî ya. Çavê min bî Ehmed Axa emrî serê carek re qîrna xwe dawî ya. Tu berê xwe bide mamo ku tu min naşkî ra waxê revî ya. Ehmed Axa emrî dest avête şirkete nava derva dawî ya. Ji reberê Ermeniya kulîlkin bi rê va serî ya. Her da her da her. Ya zida serserê Ehmed Axa bû çî ku tofana. Ehmed Axa ji xortê Ermeniya tavê ji erdê kire komê ferman û leşana. Dilê min de diya Ehmed Axa silkê qula hevdû li meydanê girtiya. Gelî camêra Ehmed Axayê milî li ber silik rawestiya şûn avê da serê wî ya. Mala bi xirana serê bavê mêrê na vila ve qetanî ya. Mala Ermenî der emrê xwe bavê xwe de çipkeka xwînê xwe ve nedîtîne. Şeberê xwe danê de go wellehî go mezinê me jî kuştine. Ya sitar go ev axa êkî me nahêlî saxî carkî bû baxê baxê ew her yekî bi erdekî ve havîne. Mala Ehmed Axa Evlî ya gazî dirê ser mêremê ve zivêriye. Ehmed Axa go vê hezema ez gilê şanê sema Hewesa Xwedê wesêya xwe hema. Ma ne ber mêremê ma şarê yadê hevalê dana. Ez a geve bi gula qadî belano bi piyana. Ez a geve bi hezara eskeriya dirgana. Ehmed Axayê Milî bi destê mêremê girt û li pişt xwe dana û revan. Ehmed Axa gihate nîveka rê, got mêrem xatûnê got belê got wellehî em gelekî wesiyane û gelekî te'bîn. Ava mêrgeke law em dê li ser mêrgê rûnin, em dê têşta xwe firavînekê bixwin û qehwekê em dê vexwin em dê oxira xwe bi xêr kin çin. Mêrem xatûnê got keyfa te ye axa. Ehmed û mêremê herdu ser mêrgê rûniştin. Firavîna xwe xwarin, qehwa xwe vexwarin. Ehmed axa got xatûn got belê got wellehî got ez gelekî te'bî ma. Tu bênekî çoka xwe nadî yanî ez serê xwe derim ser çoka te ez bênekî binim got keyfa te ye axa. Mêrem xatûnê çoka xwe dane Ehmed axa serê xwe danî ser çoka xatûnê û nivist. Em ê dev ji wan berdin Heçî Evdila Begê birazayê Şêxê Şemara. Wan roja rebeno ji hepsê derketiya birsî maye rûs maya. 40 muxlacî li gerin serê rêka û cada digerin. Begzada bînî dişelînin, qereça bînî dişelînin, derwêşa bînî dişelênin. Seîd bî çi tiştê bikevî te ber wa de bernade. Evdila Begê 40 egîtê xwe ve bi serê girî ketin raserî mêrgê. Berê xwe dayê wekî di sê reşa di nîveka mêrgê de diyar in. Evdila Begê dest avête dorbînê li ber çavê xwe dana. Sedeq û subhanallah jî navê Xwedê re. Ku hoyeka cinetê di nîveka mêrgê de rûniştiye. Gelî camêra wextê Evdila Begê birazayê Şêxê Şemehê diga dorbîna xwe li ber çavê lû xwe daniya. Sadiq subhanallah ji navê Xwedê rê tu berê xwe dayê horiyê ji va horiye cinetê nîveka mêrgê da lû lû rûnêj diya. Gelî camêra serê Evdila Begê hêjiya çend got selawat peyde nekir. Mala bi xirana Evdila Bege nîveka mêrgê da dev û dev erdê ketiya. Gelî camêra herçil egîtê waxayî peya bû ser dilê firkanil Evdila Begê çavê xwe lû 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 vekiriya. Roya şêxê dela Xwedê xêrke hevala te ca. Goma mîrato ew horiya cinetê wen mêrgê nayê lo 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 nedîtiya. Şêx çi horiya te dît? Dorbîn da xulamekî xwe got ka berê xwe bidiyê da. Xulamê dorbîn ber çavê xwe dana berê xwe da xatûnê. Subhana Rabbil Alemîn sitakê dî xatûn delala xweşkok a. Zimarê xulamî negeriya ku bêje bila tişî bînim ama girîza xulamî hate xwarê. Xulam tişî nê got ha xulam lal bû. Gelî camêra Ebdullah Begê dengê xwe çil egîdê xwe kir gol vê rawestî şola lo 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 we mênîna. Dozanim ew xatûna rûniştî zilamê wê xatûnê nagilî lo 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 nivêsîna. Gelî swarê min ez dê çimî heka min dixew de ku şola xwe min neyne. Heka we berê xwe dayê rabû şerê min kê we niha erê min belkî lo lo em kujîna. Gelî camêra Evdila Begê swar bû hêdîka berê xwe dabû ser mêrgê lo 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 nûşomîna. Ew mêra me berê xwe dayê Rabbî leka swarekî şûrxa dilê va lo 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 nû hatîna. Gelî camêra mêre me got Ehmedo rave ma mîrato xelkê tu dixew da lo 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 tu kuştîna. Gelî camêra Ehmed axa ji xew rabû berê xwe dabû serikê ma lo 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 segla avîna. Gelî camêra şûrnî vê patka waxay da çermê patkê ê serî ve nav çavê waxay da lo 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 xurma adîna. Ahmed axayê milî dev û dev erdê davîna. Evla bege nav xwe de got evla bege birazayê şêxê şeme ez mêrê sedmêra ma xela guna te lo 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 çi canîna. Mana hecî mêrem xatunê Xawa vê da zerber vê Ahmed axayê milîna. Mêrem ê goya evla bege Ez bextê te xwedê mamnû vî zilamê nano mekzile pê va xwarîna. Ta zilamê ware go tu derbê dirê lê neda dilê min vê yekê. Tu bide xatira xwedê bê xemera bi helbetê. Mara mêra xatunê Rima Ahmed Axa ber serê da cigandîna. Kurgu ebayê waxê ma gireziyabû. Şûr û merdalê Ahmed Axa li ber daniya. Hezma Ahmed Axa û li ber serê şêr la girêdaniya. Evra begê birazayê şêxê şemet. Bi destê mêrê mê girtî li pişt xwe zanî bû xwe biriya. Mana Ahmed Axayê bilê û wê rezîlê de nîveka mêrgê de mamê. Rava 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 Ah rava rava guna dilê lo biberdê lo. Evla begê bi destê mêremê girt bo xwe bir. Ehmed Axa di vî halî di wê rezîliyê de ma. Heçî Hecî Bedran begê begê Salih ticarê hikûmatê ya. Ew Ehmed Axa gelekî dostê êv dûna. Ticariya wî di vê mêrgê re hat. 24 saeta 150 siwarê cengê li gel Hecî Badran Begê na, ji ber xatira bazirganiya wî ku carê dijmin navîn berayîka wa û elleh tixtorê Hecî Badran Begê li gela. Hecî Badran Begê gihate serê mêrgê berê xwe de ku zilamek nîveka mêrgê de dirêj kiriye. Hecî Badran Begê gote xulamekî xwe kurê min got belê. Got berê xwe bide wî siwarê ew siwarê di mêrgê de nivistî. Berê xwe bidê saxa miriya kuştiya. Belkî feqîreke hatiye berayîka min, biçûkî birsîna. Feqîreke hatiye xerciyekî bo xwe bî. Kurê min deyn lê bike ke nivistî jî bî. Bila nebî Hecî Bedran bigê ser min re ço tiştek neda min. Bila bête dem min here deyn lê bike bila bête dem min ez dê çend zêrekî demê bo biçûkî bî. Xulamî berê xwe da dev Ehmed Axayê Milî berê xwe da dev ku zilamekî kuştiye ku hema di nav xwîna xwe de digevizî. Hêşta Ehmed Axa sax a. Xulam zivirî got Hecî got belê got wellehî zilamekî birîndar e. Kurê min sax e an miriye got na were hêşta sax e. Hecî Bedran Begê berê xwe da dev Ehmed Axa. Ehmed Axa pişt û pişt dana erdê. Pane çermê patker hemî nav çavî de qurbanî a. Hecî Bedran Begê ew çerm ji nav çavê Ehmed Axa da rexekî berê xwe da Ehmed Axayê miriya. Bû qîra Hecî Bedran Begê ser Ehmed Axa vegiriya. Bakire tixtorê xwe tixtor got belê got berê xwe bide vî zilamî. Tu çê sax bikî anîna tixtorî berê xwe dayê got belê ez benî got çêm sax bikim. Tixtor got belê got tu vî zilamî sax bikî nîvê ticariya min bota. Got ez benî bi qeweta Xwedê ji niha heta sê rojê dî lazim ez bikim ev zilama li gel te biaxivî. Hecî Badran Begê dengê xwe li xulamê xwe kir bazirganiya ji wê rê danan xêvetek li ser Ehmed Axa vedan. Tixtorî derd û derman avête birînê Ehmed Axa. Sê roja kete roja çarê de eşê Ehmed Axa hate serî berê xwe dê qerebalxa zilama li ber serê Ehmed Axa. Gelê camêra dilê min de nav aqilê Ehmed Axayê milî wa de lo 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 serê miya. Ehmed Axa berê xwe da hêşta qerebalga zilama li ber serê wa xêsê miya. Mala aqilê Ehmed Axa serî bû wextê Evdila Begê şûr lê da. Mêre me jî devê xwe xistibû guhê Ehmed Axa got tu zanibî Evdila Begê birazayê Şêxê Şemer lo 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 tu kuştiya. Gelî camêra Ehmed Axa rabû serê biya dest avê dest şûrê lo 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 nû mêsiya. Avê da singa Hecî Bedran Begê got sey kurê sey te mêre mê çêlê kiriya. Hecî Bedran Begê salê got ya Ehmed Axa Xwedê mêre mê nedîtiya. Xwedê cavê te gore bûna. Ez Hecî Bedran Begê salê ma we dostê te ma. Ehmed Axa da aqilê xwe bû. Zanibû got mêre mê bo min got Evdila Begê tu kuştiya. Mala Ehmed Axa bû destê Hecî Bedran Begê maç kiriya. Got Hecî qisûra min efû ke bû. Dawa namûsê gelekê zehmet e. Dûma dinyayê dirêj e Hecî ser çavê min hatî. Ez çi cara vê qeja te ji bîr nake. Ehmed Axa bê birkê va wesfê xwe danê. Car karî tirê dû mêrmê şoriyeno. Ehmed Axa berê xwe da oxirê ço. Sê şev û sê roja ço kete roja çarê da. Ehmed Axa bi hawayê girekî kat. Berê xwe da de ku birek êl û erbanê ereba li wê rê daniya, gurmîna dihol û zirne dêl weledê xwe navîta xwe da. Ehmed Axa got wellehî got hebî tu nebî, got ev daweta Mêrem Xatunê û Evdila Begê ye. Ehmed Axa berê xwe da nav kona çû, hêşta birîna axê kula. Ehmed Axa gihate nav kona berê xwe de konekî mezin li vî milê kona vegirtiya. Ehmed Axa berê xwe da bin wî konî, berê xwe dayê da ku heft hesp şûr û metal bi wa bena û zînê herbê li her heft hespana li derê konî girêdayî girêdayîna. Ehmed Axa berê xwe da bin konî. Xulamik rabû cela we hespê axayê girt, axa berê xwe da koçkê. Berê xwe dayê xulamekî pîremê û heft xortê tenga êkdûr re li ber agirê qehwê rûniştina. Her heşta serê xwe berdane ber xwe hezr û mitala bo xwe dikin. Gurmîna dihol û zirnaya qiyamete êk serê xwe ranakê berê xwe nadî wê dawetê. Ehmed Axa got selam aleykum her heşta got aleykum esselam. Kerem kerûne mêvanê delal. Ehmed Axa li pêş miqabilî wan rûnişt. Ehmed Axa berê xwe da wa got wellehî we billehî got hebî tu nebî got meraqa va got hêşte jî em bêtir e. Ê pîremêr got tu bi xêr hatî mêvanê delal. Ehmed Axa got Xwedê ji te razî bî mam. Berê xwe dayê ku ew eşîr hemî ereb in ku bi kurdî li gel Ehmed Axa axivî. Ehmed Axa berê xwe da kurdiya wî eyn nir kurdiya wî û ya mila êka. Cigara xwe dagirt, kîskê xwe avête ber Ehmed Axa got kerem ke cigarê bo xwe çêke. Ehmed Axa got wellehî ne cigara te, ne qehwa te, ne xwarina te nakevî devê min. Heta tu vê meraqa xwe bo min nebêjî çi re daweta tu lîliyê kiçikan û bûkan e û tu nahêlî em xortê hanê her de vê dawetê. Heta tu vê meraqê bo min nebêjî ez cigara te nakêşim. Kurê min got cigara xwe vexwe eve ne şola te ya. Ev vê pirsyariyê ji min neke. Ehmed Axa kîskê avête ber got gelek ji te memnûn im ez cigarê nakêşim. Got da qehwecî kurê qehwekî bide mêvan, qehwe dagir da destê Ehmed Axa, Ehmed Axa got qehwê venaxwe. Mêvan bo çi tu venaxwî? Got min carekê gotiya bi soza Xwedê bî heta tu bo min nebêjî çi re gulmîna dol û zirnaya ev xortê hanê û bûkê te û kiçikê te naşine vê dawetê, heta tu vê meraqê bo min nebêjî ez xwarina te û qehwa te navexwim. Kurê min got tu mêvanî, mêvan û zêdekarî negotiya hev, qehwa xwe bixwe, xwarina xwe bixwe tu ser çavê matî ev ne şola te ya. Got ne şola te ye bi Xwedê ez venaxwim. Şîvê bo mêvanê bînin şîv bo Ehmed Axa înin Ehmed Axa got bi Quran ez naxwim. Ê pîremerd lo got kerat qebra bavê te gawo. Got gelek mêvanekî ziman zêde yî dest avête şûr kurekî destî girt got mal wî ya. Kurtî hema bo bêje xwe ne gelek zehmet a. Kurê min got belê got şîva xwe bixwe bi soza Xwedê bê ez bo te bêjim. Ehmed Axa got wellehî got heta tu bo min nebêjî got şîvê naxwim. Mêvanê delal got belê got tu min dinasî got na wellehî got ez Birayê Eyîbê zor timir paşayê minî me got ez mamê Ehmed Axayê minî me. Ehmed Axa got belê. Kurê min got min mamekî xwe li welatê mila kuşt. Ez xwîndar bûm min ji ber bayê Ehmed Axa baza ez hatim min xwe li ber. Got eve çend sal e Erbêdê got birazayê min mezin bû bo axayê mila. Got hikmatê fermana wê rakir çû eskeriya tirka. Kiçkeka fila bo xwe ji bajarê Yardiyamanê revan. Ev vî Evdila Begê di xew de birazayê min kuştiya û dergista birazayê min bo xwe înaya. Ma çawa yê namûsa min qelbikî ku ez û biçûkê xwe an bûkê xwe an kiçê me merine daweta. Dergistîya birazayê xwe. Ehmed Axa got mala Xwedê hezar car ya. Ehmed Axa got mam got belê got min nan yasî got na wella. Ehmed Axa navê xwe bo negot. Baş e got heka sibê ez li terş û taranê va ereba bidim û ez Evdila Begê bikujim, ez dergistîya birazayê te jê bixînim tê çi bidî min? Kurê min pa got êdî dergistîya birazayê xwe ez bo kurê xwe nayînim. Hema heka te Evdila Begê kuşt û te dergistîya birazayê min jê xwar hema kiçik pîroz bî bo te. Mam got belê got ez ê şertekî li gel te kem bilê got heka min sibê li terş û taran dan û şerê min kirin. Tu her heft kurê xwe hûn ê li hewara bin got bi soza Xwedê bî em dê rihê xwe her heşta bi gorî te bikin. Û got heke te berê xwe daye ku ez şêma ma û min serê Evdila Begê jê kira me bi nav şerê neke bi şola min edî. Suharê tu her kurê xwe serê girê hanê rawestin ê pîrê mê got ser çavê min. Bû siba Ehmed Axa xatir ji we xwest û pê birkê ve has pê dana, ez teş û talanê wadeya gîskeka gurî nehêla. Gelî camê ya Ehmed Axayê milî çigiriya teş û talanê Evdila Begê da bû xwe bêriya. Wey malê Xwedê bî gîskeka gurî mojê xîlo li lo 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 nehêla eriya. Gelî camê ya hawa şivan û gawara da geriyan Evdila Begê kir hewar û lo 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 gîga eriya. Evdila Begê got kuro çi hewar e? Goya şêxê min xezweka ereba tej û talanê me da gîskeka gurî bo me nehêla eriya. Kuro gelek in an hindik in got teqrîba hezar siwarî ne. Gelî camêra Evdila Begê dengê xwe selevê siwara kiriya. Her xortek siwar kir kiçkek dû va lo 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 wê xêziya. Yana her pîremêrek siwar kir jinebiyek jî taniş dava ê xêziya. Gelî camêra Evdila Begê jî siwar bû mêre mê xizan me avê delgeh xwe mêriya. Em pey hewara Ehmed Axayê min lî lo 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 lo. lo lo nû ketiya. Selevê swara pêşiyê çûn, Ehmed Axa berê xwe dayê wextê hatin. Ehmed Axa tirş û têalan hêla, bi newalekî re hat birayika we wa zivirî hema di birayika wa de rûnişt. Ê pîremêr û hehet kurê xwe jî berê xwe dina Ehmed Axa. Selevê swara ge hatin tirş û talan berê xwe dayê tirş û talanekî bê xwediya. Bavo bizivirên bizivirin elhemdila xêr e. Şivan û gavana ho kir. Heta em berê xwe em bidikin bikine hawar, ew jî bên berê xwe bidine kiçika qey birsî bibûn ku bên xwarinekî bixwin. Bizivirin elhemdila xêr e çi neqewimiya. Selevê swara vegeriyan gihatin Ehmed Axa, Ehmed Axa wenekê êk jê derbas bû. Gelî camêra û Ehmed Axa em li xwe erdê da çikand wenekê êk jê derbas bûya. Gelî camêra ez rabim gel du mayka selevê swara ye ku kuro boçî xêl û berbûkê lo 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 mina çiya. Xulamekî ku ez benî Ezraîlek birayika me de rawestiya wenakî êk derbas bûya. Xulamekê ku xulamo herre bêjiyê ka çi bexşîşa rê divê bidinê bila sedqa eserê min û lo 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 mêre mêre. Xulamek hate dev Ehmed Axa ku ez berî te çi bêşa rê divê. Kuro ku bo Ezra begê bêjin min divê helbet nazê ravê karo mecediya. Xulam zivirî Ezra begê ku wî swarî çi got ku welleh dibêjî min bexşîşa min bexşîşa rê helbeka zêra yeka mecdiya divê. Ezra begê ku kuro herin bêjnê dev serê heyvekê hêjta min çi qetil nekiriya. Min dilê da bila sedqa serê min û lo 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 mêre mêre. Xula zivirî ku ez benî wera helbeka zêra mecdiya bo xwe be ku min navê. Wa got te çi divê? Got bêna Evla begê min muxdara 40 keçikay vî xêl û berbûkê lo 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 wî devê ya. Ê xula bo Evla begê got got kuro bidinê bila bela wî serê wî bî. Min bila sedqa serê min û lo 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 mêre mêre. Xula zivirî dev Ehmed Axa got ez benî were bo xwe be gola min navê. Wa got te çi divê? Got diyar e Abdullah Begê heywana bi Xwedê şiwila fêm nakê. Kuro got belê got here bo Abdullah Begê bêje. Çi bêjim ez belê. Got kurê min ez ne hewceyî zêr û zebena me ne hewceyî kiçkê feqîr û jara me. Ez hewceyî wa çavê reş û bela Xwedanê cotê me ga Xwedane loy lo loy loy lo me efê me. Ê xulam zivirî dev Abdullah Begê Abdullah Begê got çi got? Got nizanim çi got. Fana newêrî bo Abdullah Begê bijî. Kurê min çi got? Eh, got gelek siwarekî ziman zêde ye. Çi got te got? Got nizanim çi got. Qey gotiye ez ê Abdullah Begê bikujim got na walla. Pa çi got? Hama gotiye jê re pirsiyanê bike. Kurê ma bo te negotiye got belê walla. Got ez newêrim bêjim. Kurê min ka bêje çi gotiye? Got bêjim bi Xwedana min afê divê. Mêrem xatûnê divê got erê walla. Ya sidar û bêlo bi vî aqil serê şêxî dana mawiya. Carkê Abdullah Begê dengê xwe selevê swara kî ser Ehmed Axa da da geriya. Ehmed Axa got were tu ser çavê min û bavê min hatiya. Xwe got dîsa bo te nivistima. Gelî camê ya dilê dihana wa Ehmed Axa hemdû dana baxîrana. Ya siba serserê waxê bû şingê şûran û merdana. Serserê Ehmed Axa bû kûra hezazana. Ya siba serserê waxê bû ê xedara wê xêr zamana. Gelî camê ya xizê necmewî welatê Evla vegê derkevûta. Çavê min bî Ehmed Axa nav selevê swara de bû resîn û merkevûta. Ew swarî Evla vegê kujî êket êka cota cota. Milê min de diya her neqil Ehmed Axa ber min ava xatûn lê ragoriya. Keçê bêjim mêremî her dema zehmet Axa meskî lê çavê te me. Mêremê berê xwedî Ehmed Axa dibêjî ev swariya Ehmed Axayê wekî Ehmed Axa ye. Bes çavê min kore bim bi çavê xwedî Evla Begê serê we Ehmed Axa biriya. Gelî camêra we Ehmed Axa Evla Begê her duka herdû li ber min avê girtiya. Dilê min hana her duka herdû dara baximana. Her. Aqil şêxî dibî tengavî xwe dî ber bi ava xatûnê xwe veşêriya. Mêremê bi avê deket bû herdu kanî laniya. Ahmed axa got mêremê dilê min de diya qeydayê fikr û bîra da ez nacima bajarê ya diye malê va bîdara. Mal mîratê nayê bîra doxtê min seyê qazî mela miftî jê kir bo te kira xiyara. Qeydayê bîra te li ser mêrgê min jê kir serê silkê bila bavê te min berda 500 xortê wer meryana. Mêremê got Qur'ana bi Ehmed axa. Ya te dar carkî xatinê bo axê tê dabû têlîliya. Ehmed axa Evdila begê lez didûn çiqal Evdila begê dibî tengavî şêx xwe veşêriya. Ehmed axa got nef hîlekî bî şêx nayê kuştin. Gelî camêya Evdila begê mana Mehmed axa di sê rum avêt ne hevdû Ehmed axay ber şêx rabiya. Evdila begê keta ser pişta Ehmed axa got selat Muhammed nema tixle. Eh mêreqlê rihê te ço. Zakî berda Ehmed axa dibî vî serî serhediya. Hay heq xizmamê Ehmed axa kurê pîremêr go babo go berê go xudanê zirtê duhî xeviya. Ê pîremêr go gelî kurra go berê go fe'lê vî siwarî li dar fe'lê vî fe'lê rûviya. Şerê vî weke ê hegî tê bila çavê welê vî ê çi bab şêxî bigiya. Ehmed axa baza heta destê şêx şêl û bermûka xwe kiriya. Ehmed axa lê zivirî go şêx vêca tê rihê şêrîkî dê va xêla zikiya. Wek distê xwe mavê da dû rihê weke wek na çavê Ehmed axa da raxûviya. Got serê waxê da sor xûviya. Lavekê berê xwe de got Qur'anê min bikujî. Mane şêx jî xêl û belbûka dûrbiya carkî şêx got fêmani la baz dawiya. Ehmed axa xebet ser piştê dan û şowiya. Gelî camêra dilê dihayê niqila ewilî bargîrê şêxî mûştox mêbayê. Ehmed axa seglaviyekî rûne kirine gahayê. Dilê min de hêza piçekî me da wê zêde bû Ehmed axa swarokê hevê da. Berê xwe de gola gihate min. Gelî camêra dilê min dihayê Ehmed axayê pêşva gahayê. Dilê min de wê da Ehmed axa rumeka kirbel derzê qolê ca û şêxî da. Mala min xirana axa birîndar bû qeweta wî nebû rumê çil şêxî nekiriya. Seyê rumê gost û şartiriya koda singa şêxî revaxêtiya. Kes nebû mêlaka şêxî û malê rumê ve derheriya. Şêx ser û ser erdê ketî hêşte negihatî erdê Ehmed Axa şûr avê taze hêviya. Dilê waxê rehet nebû dest avê da demacê sacorek lê xalî û xîriya. Mane şêx ser û ser erdê ketiya. Ya sitar kirezê jî erebiya. Rebelê şêx dûrî vada bê sêtar bûbiya. Mane kiçkê hereba yariyê xew şêxî û xîriya. Yakî xirbêlî keta hêl û ermanê şêxî de bo xwe reviya. Mihafa mêrem xatinê vê hêla bê xwewiya. Mane Ehmed Axayê bilî. Berê xwe da bo demê Bo mêremê hezema Ez kilê canê dema Ez bedirê bê xwe mêrîma we têra xwe ma. Ber mêremê bajarê yadê mayê wa bida. Ez akemê ber hezara ez geriya dirgada. Ez akemê ber gula qacî mala mirdîda. Ez akemê ber birîndariya xwe da feqîriya xwe da ebla begê da. Manexa gulê dirza min wê dirzê. Evza bila bedê lengma welatê bila. Be gula berzê begê biredaya ser gulanê lê. Raba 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 raba. Ah raba raba gula bilê lo berzê lo. Ehmed axa bi destê mêremê girt ji min afê deranan pişt xwe danî. Ehmed axa ji dûr ve bakire mamê xwe mam got belê got bi xatira te got Ehmed axayê milî ma. Gel kanîteyê revan, Ehmed Axa qonax dûr bû nêzîk kir gihate welatê Mila. Mêrgek li diyarî welatê Mila ye dibêjinê mêrga Celalî ya. Ehmed Axa got mêre mêr got belê got em gelekî westiyan em dê li ser vê mêrgê rûnên û ez bi roj neşêm herme nav Mila. Heke bi roj herme nav Mila ez tirsim ber sêr vegê min bihesî bazî xwe xilas bikî. Heta nebîte êvarê ez najime welatê Mila. Mêre mêr got axa got belê got heke tu biya Xwedê min bikî. Got mêrg li me nayên got xatir çi nîne aha ve welatê min la ya wika deh deqe kêm lê gihenê de heta nebîte êvar ez naşim nav welatê min la. Ehmed û mêremê peya bûn ser mêrgê rûniştin bo xwe çaw qehwê xwe çêkirin dil henek û yariya kirin. Heçî cimê Celalî 40 segvanê êzdiya li gel in. Tivingê reşokê şeşxane li milê wan e li nêçîr û seydê digerin dijminê Ehmed axa ne di kunka derziyê re hevdû bînî ji hevdû derbas nabin. Heçî cimê Celalî rûbarekî avê li wê dê bû ew peya bû de ew xwe bişûyî. Gota her çirsekvanê xwe guh nerde ser mêrgê heta ez bêm. Ehmed Axa birayê cimê Celalî destê xwe kuştiya. Her çirsekvanê cimê Celalî tivingê reşokê şişxanek milê wan e berê xwe dana ser. Hatine ser mêrgê. Çavê Ehmed Axa bi wan ket hemî nasîn got mêhemê got belê got bi Xwedê vê neqlê rihê min çû. Boçî axa got belê got evê hat tu dibînî ma segvanê êzdiya got belê. Got min birayê êha kuştiya min pismamê êha kuştiya min xwarza êha kuştiya. Xir dijminê min in pana eva ne şerê şûr û mertala ya. Ev şûr û mertal im ew tivengin bi Xwedê vê neqlê min kuşt. Vêca axa got vêcê çawa bî ê min kuşî. Mêremê got axa got belê got tu baza te re serê mêrgê şola te min û kirîva nîna. Xatûn Şerme got ev bet got tu baza te re şola te min û kirîva nebî. Ehmed axa siwar bû çol serê mêrgê rawestiya. Rima xwe di ber xwe re dirêj kir her 40 kirîva hatin li dem Mêremê rawestiyan. Çavê wan bej û mala Mêremê ket aqil serê kirîva dinema. Yekî got şêxa dî bo min a. Ê dî got mala adiya bo min e. Mêremê got mal mîran. Ez nabime 40 qat. Her re weres êk tenê bes bo êkî ji we ma. Şertekî min we heye. Her 40 kirîva got çawa xatûn. Got tu zanî got belê. Got wî zilamê hay serê mêrgê dibînî got erê got ew zilamê vê jiniya. Berê xwe binê lebeneka dirêj bere dirêj kiriya. Pane rima axay bere berê xwe danê her çi kirîva gola rast a. Got tevengê xwe danin de min. Xwe birdine ber vî rûbarê avê herekî lebenekî bo xwe biçinin. Heçiya me hînayî zîrek bî giha te wî zelamî serê wî şikênat ez bo wî her çi le got bi şêxadî xebera vê kirîvê. Gelî camêra dilê min de diya her çil kirîva çêxîriya. Dest avê bi her çil tivinga demê re mêrdaniya. Gelî camêra mêre vê dest avê bi her çil tivinga kaniya avê de veşartiya. Û berê xwe da her çil kirîva berê xwe da ber rûbarê avê herekî leveneka dirêj bo xwe ew şêriya. Her çil kirîva jî hecû berda Ehmed Axayê Miliya. Mêremê go Ehmedo go berê xatunê go axa da hatê da hatê. Berê xatunê bi gorî xudanê levena serda da hatê. Her çil kirîv dora waqê vana xirbûna Ehmed Axa diyarî diyarî dana ber levena lê û davîna. Çavê bibî Ehmed Axa evlî dest ave de dişûrê û bisrîna. Dergî ketibû nava her çil kirîv a derva davîna. Weka qesabekî lavî satoreka lav destê devî kevî nava keriya kîmiya. Ehmed Axa ji kirîva dikujî dikin bi rê rêva seriya. Vana heta dibêjî bi navê Xwedê Ehmed Axa serê bejil kirîva biriya. Ehmed Axa û berê xwe dabû demê demê hatiya. Bavê demê her dema ez gilê canê dema wetê xwe Mêremê got zertaş xwe neda Xwedê ney mibe dedkar hikmûna te dine Got ser bextê min got rast. Digirî camê ev lê min dediya Ehmed Axa diyar gaz lê qirij Heçî Cimê Celalî hevdolbînê berê xwe daye ku Ehmed Axayê Milî her 40 egîtî kuştin. Cimê Celalî çi kir la tivinga xwe dagir pane ev tivingê reşokê şeşxaneyê zemanê berê nan ku berik di dev re berdidanê da. Bi barûdê bûn. Xwe di nav gil û giya de dirêj kir Ehmed Axa mêre mêr tanişta yekdûne haştina. Carekî Cimê Celalî devê tivingê xista tanişta Ehmed Axa de tibla xwe lê kêşa. Gelî camê ya dilê min de diya wextê qelbêlî tivinga Cimê Celalî li lo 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 nûka adiya. Rabbî alimê sitara berka tivingê di neqeba mêremê û Ehmed Axa re derbas bûye. Qestîka Ehmed Axa kira qî xwe li ser piştê loy li lo lo. Em ê cara lî were zîveka tanişa wî de. Gelî camêra civê Celalî dest avêt da Xecê Hecû Merdan bû Ehmed Axa ê Mêliya. Ehmed Axa ra û serê piya gokî tê şifkiya. Ehmed Axa ber civê Celalî rawestiya şiravê da serê wî nav nada qedadiya. Dinya rabû êvar Ahmed Axa dengê xwe li vê kiriya Dahê divênê dana du êl du berê xwe dana da wehşî da bila çoye bû. Ahmed Axa got mêre mê got belê got tu zanî got belê got em dê xwe kena begzada. Got ez ê carê bêjme te mêre bike tu jî bêje min çi ye Ahmed got nebêjî axa got belê ez benî ser çavê min. Xwe dana nav kona berê xwe de konekî biçûk li vî milê kona vegirtiye Ahmed Axa berê xwe da binûyî konî berê xwe de pîrejinek bir konî de rûniştiya. Ehmed Axa berê xwe de ku pîra dayika Ehmed Axayê rûniştî. Mêvana te bi xêr pîre pîre got bi xêr û silamet mana Ehmed Axa dayika xwe nasî. Pîre tu mêvana nahewînî got ma çi tu ji golan begzade na ye got kurê mêvan mêvanê xwedê ser çava mêvan xêr û berîket in. Ehmed Axa mêre mêr tanişta êrdû rûnişt. Mana Ehmed Axa di wextekî de tembîrbêj bû. Ehmed Axa berê xwe de hêşta tembîra Ehmed Axa stûna nîveka konî ve daleqandiye. Pîre ev çi tembûr e gola kurê min. Got xulamê te bî min kurkeke bû digotinî Ehmed Axayê min î çû eskeriya tirkan êdî nezivirî. Got ev tembîra wî ya cayê ez bêh dikim sebran pê tê. Ehmed Axa got pîrê got belê got tu wê tembîrê nadî ez bêne kirê bidim got ma tu zanî got ez ê xwe bi elmênim. Gelê camêra dilê min de diya pîrê dest avêta tembûyê destê û Ehmed Axa de lo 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 nû da Wextê Ehmed Axa timlê xwe tembûrê dabû horora pîrê giriya. Got çavê dayika te kor min lêdana vî tembûrbêjî wekaya Ehmed Axayê mênê mêniya. Ehmed Axa got mêrem kê? Got belê got bom tirarek av hîna. Mêremê tirara avê hîna got kerem ke axa. Tu çi got nebêje axa. Bêje begzada. Mîrza Ehmed Axayê milî tembûrê daye meqam gotiye. Mêremê got belê Ehmed Axa. Piyê got kurê min begzada got belê got tu dibêjî jinka xwe mêrem kê? Mêremê dibêjî dibêjî belê axa. Ê got pîrê tu nizanî hêdî ez û jinka xwe li ber dilê êk du ezîz in. Her neqlê dibêjim xatûn ez dibêjim axa. Eh got hûn xêrek je bînin kurê min. Gelî camêra û Ehmed axa tembûr wa xwe lê daya pîrê şik ji Ehmed axa lo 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 nû bêriya. Pîrê ço bizav Ehmed axa segirî destê xwe da ber soka wî. Got çet û begzadekî bêxêrî îtîfaqama la navêjiya. Gasidar çavê pîrê nîşana Ehmed Axa ketî şê mila û nasiya. Dinya wê mala carkî pîrê vilê li nakir hawar û kir gaziya. Te xêr e pîrê, got ma dayika te tu nas nekirî, tu ne Ehmed Axayî. Gasidar carkî pîrê bû çirpêna pîrê xwe li erdê da xwe geriya. Ehmed Axa got dayê, got belê dayê gorî, got xwedê kurê te ma. Vê şevê neke hawar, ez tirsim sey bavê bersêl vegê min hesî bazî xwe xilas bikî. Bêne xwe bireke heta sibê ez bikujim vêca te vê dawetê xwe bike, bikuje, çil xwe til xwe bikî, tu kes malê eyta tina. Eh, got dayika xwe berde ser pişkonî. Gorî camêra pîrê carkî deke de ji derve got çirpû çirpû şikir ji xwedê re tilîlîlî Ehmed Axayê vêlê vêliya. Ehmed Axa çobû destê dayika xwe girtî anî got bela xwe li min veke heta ez bersêl vegê kujî paşî datê bike. Eh, got dayika xwe berde ser derve biçe şola me. Carkî pîrê carkî derketa derê xwelî di dersok destê xwe girt çirpû çirpû çirp xwe li erdê da. Bi şêxanî, çolanî, domanî, omerkanî pîrê şêxanî dawet kiriye. Bi berê xwe da repêna pê pîrê xwe li erdê lûn û dêdiye. Ahmed Axa Evlî şerîta we xilas bû. Ahmed Axa ji vê destê piyê dêka xwe girêdaye. Mosima rojê avêtiye. Ahmed Axa qabûkekî diryayê kira ber xwe de. Tembûra xwe avê da milê xwe, şûrê xwe bi qabûdê xwe da vejartiye. Ahmed Axa êvlê berê xwe dabû kolka besêr wefetiye lo. Hate berê koçkê selam aleykum berê xwe dayê bersêl begê hindî qatir rekiya li ser textê xwe dirêj kira. Her hatî zilamê delal. Çi tiştî zilam got ez benî got begzade me. Meqama nabêjî got şerekî nû derkete ez gere xweş dibêjim. Serê konî de rûnişt, dest avête tembîra xwe lê da. Ez berî jî miqamê nû bêjim ya Sêlim Axa, got bêje Begzada. Ehmed Axa timlê xwe li tembûrê da, got ya Sêlim Axa, got belê, pane Ehmed Axa ew nîşana xwe veşartiya. Got ez benî di wextekî de, di zemanekî de axakî mila hebû jê re digotin Ehmed Axa ê Mêliya. Got kurkekî êtîm bo xwe ji holî camiya Diyarbekir anî. Hikmatê fermana Ehmed Axa rakir Ehmed Axa ço nefyê lo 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 nezevriya. Ew kurkê yetîm navî Bersê Axa bû hersê jinê Ehmed Axa lo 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 makêriya. Kuro got seyba vî miqamî nebêje got belê ez benî. Cumhetê got ez benî bila bêjî Ehmed Axa hate kuştin qebra bavî ma meşole baxe. Rêbeja Begzad. Gelê camêra got Efwa Ehmed Axa ji hikmata Tirka derketiye got ma nemiriye got nawe. Got ez benî kişkeka fila bo xwe revan Evla Begê jî kuşt cimê Celalî 40 sermayê zeva lo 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 nû kuştiye. Got tu nizanî li kî de got pane meqama ê zemanê berê ne ez bo te dibêjim. Gelê camêra hê qehweçî şik ji Ehmed Axa diya. Li ber Ehmed Axa re hat dersoka wî da got miqama hela nabêje. Berî camê re ê qehweçî nîşana Ehmed Axa dît nasiya. Ê qehweçî dest avêta gumgumê qehwê çoş Mirseyê Mirsêl Begê rawestiya. Mirsêl Begê got ê Begzad Ehmed Axa çi lê hat? Ya sida va Mirseyê Ehmed Axa me nema got gelî imla ro me wiha kir lo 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 fecar wa kir. Ana gon Ehmed Axa nas nakin min kiyê Mirsêl Begê cin lo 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 ma kê vekê. Mirsêl Begê rabû ser xwe. Fincarkê hê qehwe cil ber rawestî hew gumgumê qehwê got şeref li nîveka serê Mirsêl ve vedî lo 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 nû da heriya. Çil Mirsêl Axa nehatî mejiyê Mirsêl Axa defû difneh re lo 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 wa vêdiya. Wa kir got ku navî qurbana civiya min û Elî kir. Gelê camêra Ehmed Axa Evlî. Nuga go gelî bila ro bîlê wa hesê dêra go min bîlê. Ehmed Axa Evlî. Bi hersê jinkama Mirsêl Efendî va bava girê davîne. 25 barê dara xirkirîne û 12 tenekê gazê wê reşadîne. Destê her cara girt agir berdav û dara destê wer cara nîveka dara da davîne. Manewa girîn wa şol girîne. Heta her çar satî weka xweliyê lê hatî. Ehmed Axa Evlî Bezavê na toza walî da bir mayê nuga dilê waxê rehet bo wêne.